Piştî derdora şeş salan ji desthilatdariyê li Rojavayê Kurdistanê û rijandina xwîna bi hezaran ji ciwanên Kurd di şerên li navçeyên derveyê Rojavayê Kurdistanê, îdîa avakirina kanton, rêveberî û federaliyekî, Partiya Yeketiya Demokratîk navê esayîşa xwe guhertin û vegerandin mîna heman navê ku rejîma Esed beriya 2011 bi kar tanî. Li gorî derencameke Kongrê Siyan yê Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve ku li Tebqayê hatibû lidarxistin, êdî navê esayîşa PYD'ê bû Qîwa Emnî Daxilî ango Hêzên Ewlekariya Navxwe. Di slogana nû ya esayîşa PYD'ê de li jor bi zimanê erebî nivîsandiye Qîwa Emnî Daxilî wekû berawirdiyekî bi slogana ewlekariya rejîmê re heman nav e ango Hêzên Ewlekariya Navxwe. Navê Esayîş ku bi zimanê Kurdî hatibû nivîsandin, bi navê Esayîşa Rojava êdî di slogana Esayîşa PYD'ê de nema û tenê navê Esayîş li jêr hatiye nivîsandin. Lê navçeyên mîna Reqa û Tebqa û Dêrazorê jî bi carekî ew navê Esayîşa bi Kurdî jî tune ye, tenê navê wê deverê mîna Reqayê tê nivîsandin. Di çarçoveya salên desthilatdariya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê û wergirtin û radestkirina navbera wê û rejîma Esed e, PYD gelek caran navên xwe guhartine. Mîna kanton bo herêm, Rojavayê Kurdistanê tenê bo Rojava, piştre jî bo Bakurê Sûriyê. Ji daxwaza federaliyê niha behsa nenavendiya siyasî dike. Li Rojavayê Kurdistanê PYD ji bo guhartina her navekî û pêngavekî amade ye. Tenê ji bo yekrêziya navmala Kurdî û serbestberdana girtiyên siyasî berdewam bihaneyan derdixe, piştguh dike û li dijî wê yekê jî kar dike.